Dama liskeka kevnar ya rojlata navine. Suat Aydın, mehek berel Kuveyt'i bu şampiyonu cihani ku ev cara seyemine dibe şampiyon. Suat Aydın. Necm العالم. Suat Aydın. Eyvallah. Suat Ebram, Suat. Kuveyt'i Mekberes'ten yani Bejin Dünya Dama Şampiyonası. Leyskeki zahmete yani Bejin vek jiyan hem basit hem mucizevi yani oyunu usatte de hene. Neha, diçe qehvexaneyek dixwaze li wir bi hevalên xwe ên navser û kal çend dîskan bilîze. Li gund û bajarên Kurdistanê dama lîskek navdar e. Suat jî di zarokatiya xwe de li gund cara pêşîn damayê nas kiriye. Dibêje ev lîstik li çar perçe Kurdistanê ji zarokan heta kal û pîran tê naskirin û hezkirin. Lê piştî ku gundê wan kanika li ser pasûra Amedê di salên notî de hatiye valakirin ji aliyê hêzên ewlekariyê koçê Amedê kirine û bi birayê xwe re li qehvexaneya şixuliye. Stratejî û hemleyan ji kalemêran hînbûne. Birayê wî Nîhat jî wekî Suat lîstikbanek navdar ê serkeftiye û ew ji gelek çaran bû şampiyon. Salekî zêde min dama nedileyst. Ez bê amade ez çûm Kuveytê yani min bawer nekim ez encamekî jî bigirim. Ez bûm yekemîn yani. Wisa rast hat. Yalnız carek didiya zerim ne mümkün ez bir netice bigirim yani bê şixul bê amadetî ne mümkün e. Dama sedîset daha axavê derê. Dama daha sade basit tê zanîn yalnız gav keve oyunê mezin em bêjin tiştê mezin bi 10,000 oyunê damê pir gerîb hene. Em jî weka Sustan em ji xwe nikarin em fedît bikin bêjin Mustanê çünkü hinek cara hinek lêstên em bi mehan nikarin yani em notasyona wî yek bikin em bêjin çözüm ayî viya ye. Onkî pir zehmet e. Basit tê zanîn min berê de jî got wek jiyanê hem mucizevi ye hem basit yani mirov çawa bifikire. Zor e gelek zehmet yani stratejik e. Dama li jiyana Suata jênegerek mezin e. Hevalên wî li qehwê dibêjin êdî nikarin Suat têk bibin. Oncukî zor, oncukî yani qedar me nikapin. Me bera pir lîstî, berê çend sal berê me bera dîst me beraber yani qayî me digir, ez ana nikam pê. Meraqa me pir serdamê ye. Mesela me Suat rajî lîstî, me Nîhat rajî lîstî. Fakat ana em nikam wan. Gelo ji bo serkeftinê çi dibe û dama çi feyde dide mirovan? Mutlaqî sedî sedawakî diye tiştekî tu ne fayde damê awa bû yani mirov esnek difikire. Demek şunda tecrübe çê dibe ew sabît e yalnız mêjî lazim e, mücadele lazim e. Ew wextê tu dileyîzî sabir lazim e. Netirsî ew mühim e û gerek mücadele bikin zehmet e. Yani tiştekî ez bere naqil nîne yani sedî sed nîne. Hacı Can Farkîn, Deng Amerika, Amed.